Avalê hez oxir derbasa vê çadirê ne. Bi destûrê Xwedê û Tawisê Melek, silav û hezkirin kesên hazir û mêvanên qedir hêbiha û hêja. Silav û hezkirin ji Rêber Apo ji cihê çalakiyê heyanî zindana Îmraliyê. Niha em hemû li vir kom bûne ku salvegera yazdemîn komkujiya Şengalê bi bîr wînin û rê li hemberî bersîva komkujiya bigirin. Merkeb dibest û nav geriya, Paçaye û her extiyar e. Li merkebê dibin siwar e, Geriyane li çar kenar e. Li lalişek girîng gotin ev e xweş war e. Meles babê pêşîmam im, pêşîmamê babê şêx im. Îro jî hazir bûna me li hêra li ser vê axê. Em wek nûnertiya Mîr Hazim Tehsîn Beg Gematî li hêra dê ava ke berê binyatê hate danan li gor rê û rismê di êziyatiyê bi qewl û qesîd û merîfet û baweriya me êziya de îro jî em ê vê ji Xwedê dikeyn. Eva bi te berê asasê, berê binyatê ev quba dê te ava kirin. Bo hemû xelkê me û bo hemû miletê me û her însanekî çengû di baweriya me de êzdî miletekî vekirî bûyne, her însanekî seredana vê qubê bikat û her însanekî xizmetekê bikat û her însanekî karekî jî bikat dergehî vekiriye jî vê baweriya me de ev îro roj li sêyî heşt 2014 firmane bi serê xelkê me hatî. Bi destûrê Xwedê Xwedanê destûrê îro ji welatê Ewropa wek gelek camêr û xwedanbîr û bawerî em hatin welatê Rojava welatê me yî bi rastî li vê derê gundê bajarê Amûdê gundê Dugurê Me îro fer û ferzî ge em îro li vê derê hazir bibin wek oldarekî Êzidiya, wek di navekî Êzidiya erk li ser milê me em vî karî pêk bînin, em pê serbilind in. Heger em karibin careke din pîrozgehê xwe ava bikin, nîşangehê xwe ava bikin, ge em karibin careke din tifaqê di nav xwe û miletê xwe peyda bikin û ev pîroz bibe pîrozgehek pîroz taybet ji bo miletê Êzîdî yê cîhanê yê Rojava û ev pîroz bibe tifaqek. Pir xweş e rojekî wekî îro de em bersiva vê fermanê bidin. Piştî 11 salan hemû pêkhatiyên herêm Bakur Rojhilatê Sûriyê em dîsa. Qedrê berê şêxa me Hezir dana hezir pîra Kindirêsê xeya çûka merîfetê kirasên manê adiya El qedrê mala xelîfetê şîxa dî aleyke selaya Qedrê şêx Berkat şêx Musafir şêx Musî Ezilî şêx Smaîlî Ezilî şêx Ebdulqadir şêx Bekrê Feqîr Êstî Ez dîwana berê şibakê. Xasel ber şîxadê qedr û qîmet ke şîxadê eleyke selam. Qedrê Melik Şêx Hesên, Melik Şerifedîn, Şêx Îbrahîmî Xitim, Pîrê Navdêr û Xan, Dawidî bin Derman Kanî, Kulave Pîrê Şerefê Mêravê Hena û Merhena. El qedrê mendê mala Qedrê Çilikan Yaşbî, Êzdîne Mîr. Cadî nêzdîne Şêx Mendê Feqra Xatûna Feqra Feqrê Adiya Çêl mêrêt bera xeşkefta Şîxadî kêya Şîxadî Eleyke selam Qedrê Şêx Xalê Şemsa Şêx Evindê Şemsa Şêx Xiznê Şemsa Şêx Xidir û Şêx Tokilê Şemsa Şêx Ebdal û Şêx Babkê Şemsa Amadîn û Babadînê Şemsa Şems û Feqrê Mîral Dîwanê Feqîra.